Karbidestên bilindên rêvebirîya Serokê Amerîka Donald Trump li rûniştineke daxistî de digel endamên Kongresî behsî gefên Îranê dijî berjewendîyên Amerîka kirin. Rêberê hêzên hevbeşên Amerîka General Joseph Dunford û birîkarê Wezareta Berevanîya Amerîka Patrick Shanahan û Wezîrê Derve Mike Pompeo li wê rûniştinê amade bûn. Pompeo di konferanseka rojnamevanî de got me pêdaçûnek li ser siyaseta Îranê ya dema 40 salên borî kir. Li destpêkê me digel civata nûneran û ya sînatoran behsê stratejîya kampêna xwe kir û bizavên niha bo rêgiriyê li kirdarên xirab yên 40 salan û bizavên terorîstiya Îranê. Me xwest em vê ron bikin ku serederiya nihaya Îranê bi 40 salên siyaseta wê ve girê bidin û armanca me ya sereka çawaniya sinûrdarkirina Îranê ye. Endamên Kongresî dibêjin karbidestên rêveberiya Serok Trump hewl dan diyar bikin ku ew naxwazin hêrişê bi ser Îranê bikin lê divê Îran paşve biçit. Serokê Komîta Karûbarên Derveyên Kongresî Eliot Engel got em bi hêvîne gotara tund ya Serok Trump siz bibit. Cudaberiyeka aşkera di navbera daxuyaniyên Komarî û Demokrata hebûn. Berbijarê Serokatiya Amerîka û Sînatorê Wîlayeta Vermont Bernie Sanders got eger şer digel Îranê çêbibit dê zor xirabtir bit ji şerê Iraqê. Hêvî dikem Demokrat gel Komariyan qayil bin ku em qerdarên wan kesayne ew ên berevanî ji me dikin. Da pişt rast bikin ku kes hizra hêrişa me neketin û eger niyaz hebûn divê du ca hizra xwe bikin û baştirîn rê bû paşvebirina Îranê hinartina hêzên leşkerî ye. Senatorê Komarî Lindsey Graham piştgiriya hinartina hêzên bo Kendavê Faris piştrast kir û got ew bû hindiye ku divê her kesek du caran hizra xwe bikit ji berî hêrişekê dijî Amerîka biket. Ez bawer dikim şer dijî Îranê wê bibîte wêrankariyek mezin û zor xirabtir ji şerê Iraqê. Ez dixwazim bêjim, ez zor nîgeran im. Eger niyaz yan bêniyaz şer çê bibe. Digel zêdebûna tengejê di navbera Tehran û Washington Serokê Îranê bi zaraveka tund got em çi caran xwe naçemînin. Hesen Ruhanî di gotarekê de ku li ser televîzyona fermî hatî belavkirin got Amerîka pêşeman e li ser gefên dijî welatê me kirî lewra Serok Trump dibêjit em şerî naxwazîn. Koşka Spî dibêjît divê gelê Îranê ji hêrişa me bitirsît û li dûv re piştî du demjimêran peşîman dibin. Ji ber gevaşên Pentagon, Serokê Amerîka got mebesta me ne şer e û ne hêrişkirin e. Hesen Ruhanî derbarê cizayên Amerîka dijî welatê wî got em di berxwedanê de ne welatê me her demî serbilind e. Ev welat e her dem serbilind bû. Îro û her dem dê wesa bimînît. Serokê Amerîka Donald Trump ji berî salekê ji rêkeftina navokî ya sala 2015 vekêşa û ciza li ser Tehran careka dî vegerandin. Û li vê dawiyê hêzeka mezin rewaney herêma Kendavî kir da Tehranê naçar bikir li ser mêza danûstandinan rûnit û dest ji gefên dijî berjewendiyên Amerîka berdit. Serokwezîrê Iraqê Adil Ebdulmehdî li daxuyaniyekê de got welatê wî wê şandekê bo Îranê û Amerîka pinêrit bo bi dawî înana tengejê di navbera her du aliyan de û piştrast kir ku Iraq bêlayen e. Iraq rolekî dibînitin. Em hêşta li qonaxa veguhastina peyaman e, ne ya danûstandinan. Em hewl didin girjiyê nehêlin, zanyariyên durist bigehînin da aramî peyda be û derfetekî peyda bikin da bigehne astê lihevhatinê û şer çênebe. Raporteka ajansa Reuters dibêjitin çar gemiyên petrolê ku du ji wanayên Siûdiye bûn û yek ya Îmaratê û yeka din jî ya Norwêcê bû ji berî heftiyekê keftine ber hêrişekê ku kompaniya bîma Norwêcî dibêjit hêriş ji aliyê gemiyeka leşkerî ya Îranê hatibû kirin û bawerî heye nexşe ji aliyê hêzên pasdarên Îranê ve hatibû darêştin. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.